وڵاتی من دۆژەهە دەرێک ئەژی تێدا سەرما دکەم بەریەک وڵاتی من ببە دۆژەه مستەکە بهشتی بوو ji kaniyên wî aveke zelal diherikî û zebînê wî şipşim bû dema ku li her derê tofan radibûn çiyayên min qadên parastina nifşan bûn dema ku xela û bela dihatin hîmatê kalkê min sîtilên piçûkê datanî ser xaçirganan û hêsîrên herdewê lê têr dikirin li berê rêgehan di havînên de belekîn berfê dadilqîne xelmên me zarokan wekî ku milyaketekî em ramûsane em dixewê de dikeniyan wê hingê zozanên me bezê sîsê dêlser naz nedikirin û rengîniya keriyên me dişibihî şekrokên me tezmerê zivistanên me bi stranekê germ dibûn û nivînên me yên razanê li ser meşa çîronekan dihatin raxistin têrekî çilbask binên piyê me digidgidand û ji kerbakenê me xwe davê de ber nepaxa hesinkarekî em hilperikîn şer û pevçûnan wekî ku em vepelin ber legana girarekê erê doje hat û li ser singê min venişt û destê xwe ya rastê danî ser dilê min angu welatê min asê lewre çavkaniyên min miçiqî û hewayeke kîmyewî hinek jî dibêjin ji herawî gewriya min qeland min jî bê hemdê xwe çavên xwe kutan esmanan û xwe li erdê veçarkand من هر چی خواست خواه لبتاند او قاسی لنگین من ده کلاهیا دیروکی ده گت بون ایدی از قیریا مو من گرکین گوه نواران تقاندن ویجی لیوین من گست کرن و گلیزاویا قطران کی درانین من رزاندن دو جهل من هاتبو خزبه و جدوی خواه آگرد و فوراند بیره به دستی خواهی چپی زمانی منی مزن حلقتاند لوره از مامه و زمانی منی بچوک مایه و سری من دهجه لبر لابجا درویشکی از ده چاوین خواه بنشیرم جهوله پیتا و بلا روناهی بوی کارسرتی و لحین ببه بلا او قسی دوجه ببه سخبیری ره و ریشین من از ده گیانی خواه بگینم چم ارز داکو حواریا هوفکین آگریش من رواره و داکو دو نکه چاوی دایی که کالباجاری بلا عالم بزن بک و دلی من دوجه دری کو اجی تیدا سرماد کن